Di çarçoveya krîza avê ya li bajarê Hesekê de ku di encama qutkirina ava stasyona Elok ji aliyê dewleta Tirk ve çêbûye û hemwextî germahiya zêde xelkên Hesekê zehmetiyan dibînin. Ji dema dagirkirina Serêkaniyê ve û heta niha 36 caran av ji ser zêdetirî milyonek û nîv mirovî hatiye qutkirin. Derbarê mijarê de xelkên bajarê Hesekê diyar kirin ku ava Sehrîcan ne paqij e, nayê vexwarin û gelek caran tehl ji wan re tê. العامل اليوم اليوم يوميته 10000 ليرة. Îroj buhayê destê karkerekî rojane 10,000 lîreyê Sûrî ye û sarîca avê bi 20 û 25,000 lîreyê Sûrî ye. Em diçin cem xizanên ku rêxistinan li kolanan daniye, lê rê tune ye. Divê tu sê û çar demjimêran bisekine heta ku tu bikaribe 15 lître av bîne. Ava sarîcan ne paqij e, nayê vexwarin. Gelek caran ava tehl ji me re tê, lê em çi bikin? Ji neçarî em wê avê vedixwin û karê malê jî pê dikin. مشان حويسه مشان اغراض البيت مشان شطف البيت. Her wiha xelkên Hesekê anîn ziman ku ew hêvî dikin ku projeya kişandina avê ji navçeya Amûdê çareseriyek be. Ji ber ava stasyona Elok di bin dagirkeriya çeteyên girêdayî dewleta Tirk a dagirker de ye. حقيقة يعني هي معاناة كبيرة عند الأهالي. Bi rastî tunebûna avê derdekî mezin ji bo xelkê bajarê Hesekê ye. Ji ber ku xelk avê ji sehrîcan dikirin û ava wan sehrîcan ne paqij e. Em astengiyê dikirîna avê de jî dibînin. Ji ber ku ava sehrîcan jî buha ye û rewşa aborî gelekî xerab e. Havîna îsal jî êş û azarên me girantir kirin. Rêveberiya Xweser ragihandibû ku ew ê avê ji navçeya Amûdê ber bi Hesekê ve bikişîne û ez bawer dikim dest bi kolandinan bîran kirine. Em hêvî dikin ku ev çareseriyek be ji ber ava stasyona Elok di bin dagirkeriya çeteyên girêdayî dewleta Tirk a dagirker de ye. خاضع للاحتلال، خاضع لسيطرة بعض الفصائل الموالية لتركيا. Piştî ragihandina Hesekê weke devereke wêranbûyî, gelek însiyatîfên mirovî û alîkariya eşîran ji bo destekdayîna şêniyên Hesekê dest pê kirin.